Eve Selîm e, bê he bapîrî ye. Amajên dayika Hewa li ser dêmê Selîmê kurê wê, xerîbiya 27 salên derbas bûye. Çunkî kur û hevjînê wê sala 1988ê digel 182 hezar kesan hatiye enfalkirin. Berze, Eliyê berze, Selîmê min ê berze. Şeş heftek ji mala min. Xalid şehîd e, Mihemed şehîd e. Ez gorî Kurdistanê dikem, ez a pê serbilind im rastiya Xwedê. Ez geleka gelek ya pê serbilind im birayê min. Ez hemiya hesa dikem ew ê singê cepheyê bigirîtin û singê dijminê me bigirî dêra biyê bigirît. Xwedê kurên min in. Ez zor sipasiya kurê dixuşî dikem singê cephey. Yadeweriyên nexweşên kesûkarên enfalkiriyan li kelên Selamiyê û Nizarkê û Akirê di bîrdanka wan de mayne. Ew dîmenên bi çav dîtîn hind caran dikene peyv. Em înayne qel'a Dihokê û tu yê rezaletê de bî. Sê roja em ên mayne li qel'ê siya. Em mayne li qel'a Dihokê û pê tebê pê zehmetê agir berda rêyê xelkî, bilûk danane serê xelkî, xwedê xelk ser çingila dikêşe û hinda danayê dibirin. Ma dê çi bêjîn? Wela hind em bêjîn ya kêm e. Kela Nizarkê, projê mozexaneka niştîmanî ye, da ku belgename û dokûmentên li dor enfal û karesatên Kurdistanê tê de bêne parastin, lê proje nîverû maye. Bi dîtina min li qonaxa yekê bi xweşhalî ve xilas bû, qonaxa paqijkirinê tê de, lê li qonaxa duyê ku qonaxa hunerî bû ya fenî bû tê de bête karînan Cihê da xwe bi ev qeyrane hat. Eger ne proje jî seredana Serokê Hikûmetê digel wezîrên berêz demê seredana Herêma Kurdistanê û Parêzgeha Duhokê kirî ku propozeliyê hatiye pêşkêşkirin bo qonaxa duyê lê cihê da xwe bi ev qeyrana siyasî ya li Iraqê û Herêma Kurdistanê û kartêkirinê wê aborî li ser Prosên Enfalan bi heşt qonaxan derheqî xelkê Kurdistanê hatine encamdan. Qonaxa heştê li devera Behdînan bû û tê de nêzîkî 1000 gundan hatine kavilkirin û xelkê wan derbeder bûn yan jî hatine bêserûşînkirin. Berî 27 salan vêre cihê komkirina xelkê enfalkirî û paşmayên enfalan bû. Ew dîmen û stemên wan dîtîn ew ê di jiyanê de mayn hêşta ji bîr nekirîne. Çunkî birîneka sarrêş nebûye. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kela Nizarkê, Dihok.